Vejîna rez û werz. Ji ber jiyan bûye tenê dîmenek ji hêsr û xweziyan, pêwîst ji me bû ku em bi kerwanê bê hijmar re biçin, xewnê xwe bidin riyan, cejnên xwe bikin qurban. Ji avê şîretên meleyên xwe vexwin ji bo ji rûwên wan î gemarokî xwedakî gurandî bibînin. Me evînekî bê ser û ber jî nas kir di vê gengeşiyê de. Pergalê wî mîna ava bi kevz. Em û nezaniyê bûne bîngeheke çewt. Li ser riyê gul û kulîlka gumrikê distînin. Têkiliyê dikin digel qaçaxa. Difiroşin efyûnê belengaza bi pera. Di nav vê şopê de bêvîn in, melûl in mîna findê şevên zivistanê, pepûk in mîna narvînê rojhilatê. Şaristaniya me piçek gotin û dirûşm in. Pêşveçûnê me efsan in. Virnasa Neqşê nezaniyê kirine beyreq ji me re. Rêveberin me jî şivan in ji evqas kerî û garan re. Di wêneyê te de lê felek ew rengê melûl dibînim. Kerî kerî diçin bêdeng stîxwar Bê ku şivan rê rê ve bibe we. Kerî kerî diçin bêdeng stîxwar bê ku şivan rê ve bibê me. Hevdu digezin bi koretiyê destê xwe didin parzvanê koletiyê. Kurd oriya xwar û narvîna gemar ketin di rojeva sedsalê. Em banga avakirina welatekî dikin bo jin û mêr û nifşên winda. Lê nizanim wê ew dever bibe cêgeha diz û kera, lê wê bimîne warê egît û mêra. Ev e jê re dibêjin serxwebûna hêja, bo av bidin gulên rengîn, saz bikin evîna rez û werzê buha.